Di cîhana me de nav ne tenê peyvên ku em ji bo nasînê bi kar tînin. Ew bîranîn, nasname û çîrokên ku di kûrahiya demê de dirêj dibe. Navê bajarekî ne ji xweber û sabit e wekî ku ji me heye. Ew hebûn û heyîneke zindî ye ku di nava qonaxan de diguhere. Îcar şaristaniyên ku derbas bûne, gelên ku lê jiyan kirine, zar û zimanên ku li pey hev hatine nîşan dide. Her navek ku rakiriye û hilgirtiye qatek ji dîroka wê ye û her guhertineke di vî navî de çîrokeke nû li giyanê xwe zêde dike. Bajarê ku em ê îro li navî wî bikolin bajarê min e, Serê Kaniyê ye. Bajarekî ku di nava demê de gelek wate hilgirtiye û di navbera ziman û çandan de veguheriye. Lê dîsa jî bi raza jiyanê re, bi kanî û avê re bi mirovên ku ji vir derbas bûne şopa xwe hiştine girêdayî maye. Hûn bi xêr hatin vê podcasta ku em ê ne tenê li ser navekî baxivin, lê li ser dîrok, nasname û bîranîna bajarekî ye ku her di bîra xelkê xwe de zindî maye. Erê ev nav çi bûn, çawa guheriye û îro ji bo kesên ku li vir dijîn an jî di dilê xwe de hilgirtine tê çi wateyî? Îro mêvanekî min yê taybet jî heye. Ku dê alîkariya me bike em kûrahiya van navan nas bikin û me bibe rêwîtiyeke di navbera duh û îro de. Mêvanê min mamoste û rewşenbîr Mihemed Ceza tu gelekî bi xêr hatî vê podcasta me. Bila em ji navê îro Serê Kaniyê dest pê bikin. Wateya wê çi ye û çawa bi dîroka vî bajarî ve girêdayî ye? Serê Kanî gava em wateyekê bidînê gelekî berfireh ye. Wateyek dîrokî ye, wateyek hedarî ye, wateyek çand û huner e, hunermendî ye, însaniyet e, hezkirin e, aşitî ye. Ev her tiştek di dîroka Serê Kaniyê de tê xuyakirin. Bajarekî gelekî gelekî kevn de dora 5500, 6000 salê wê ava kiriye. Gava em dibên Serê Kaniyê û Rasil'ê ne tenê ew beled e, tê her Telfxêriyê heye. Pêşiya beledê li Serkaniyayê tê her Telhelef Ew mezelê fila û ê bisilmanan ki pêşiya biled ew xwe serê kaniyê yê asasê wê yê. Ev bajarekî kevn hatî avakirin di bîd'ê tiştê xuya bûye dewleta Sobariya 3500 sal xuya bûye paşmayê wan di Til Helefê de yê demek dirêj ser derbas bûye dewletek aramî di ciyê xwe de yanî iqlîm de çêbûye navê wê Dewleta Kabara Qadiyano, Kabara Qadiyano melikê wan e û dûr gelek dem ser derbas dibin Romanî ne, Bîzantî ne, Siryanî ne, Bisilman hatin, dewleta Mîtanî tê de bûn, Hûrî tê de bûn, gişt dû hevdû ev giştî de hene. Yanî karibê serê kaniyê mirêka hedaretê a 6000 sal kî bixwaze xwe tê dibîne. Kurd tê de ne, Siryan tê de ne, Xiristiyan tê de ne, sûretê gişî tê de ye. Îca em bidin ser hevdu van tiştana sûretek xuya dibe sûretê miletê Rojava. Miletê Rojava ne Kurd tenê ne, Kurd in, Siryan in, Ermen in, Ereb in, sûretê gişa tê tê xuyakirin. Ev beşê pir, beşekî pir zelal û xweşik dide navê wê belkî biratî ye. Kanî hene û serê kaniyê heye. Ev xabûr gava derdikeve ji ava van kaniya derdikeve. Milet nav lê kir serê kaniyê. Qubleyê serê kaniyê behr. Tu li ku dinerî kanî tê de bûn. Lê hinek kanî bi nav û deng bûn. Meselen tu ji riya Hesîça pê diket tê bihataya Eyn Camûs hebû, Eyn Banos hebû. Tu lê dinerî tu bi erdê wê didî tu digot wellahî nêzîk e zêde kem ê. Dor 35 metra kûr bû û te kevirekî biçûçik bavê te yê tê dixuya dibû. Lê ne her yekî avjen jî digihaşt bin ewê. Têjê wê dibe îcarê cem sîrop heye ew vana hetanî şaraa Kornîş av bû. Ew hedîqa li cem mintîqe behre bû. Kaniyek li cem mala Hebîb Meryem hebû. Te îcar bê wê derê jêr dibê Eyn Fewara, Eyn Salûba, Eyn Ferensî nizanim çi wana digihên Telfxêrê. Tê here Eyn Hisan, Eyn Hisan Te digot behrek sekinî, tu nav kaniyê min dibînî dimeşiyan. Ehlê serê kaniyê ji min gotine dibê xemtînata de mahsiyê di wê kaniyê de bi şevê xwe bilind dikirin li avê dixistin dengê avê digihaşt be. Tê her pêş de tê her îja Eyn Zerqa. Eyn Zerqa belkî we nedîtî ava wê. Eyn Zerqa tenê du mudexe yanî du motor ser danî bû her yek qadî vî xaniyê bû. Meşrûê Esfirnecar çêkir û heya digihaşt Mebrûka pê av didan. Birinc dişandin, pembo dişandin, genim dişandin, ceh dişandin. Lê di 62 da de gundê Qetînê kaniya Kevrîtê çêbû. Xelk dişixulîn di nav pembûya xwe de ji nişkavê wek dengê tavekê, wek dengê topek mezin derket. Hîn dinerîn gi av ezmana belkî 20 metra çûyê û hat xwarê. Gava hat xwarê riya xwe qelaş çû ber Xabûrê de. Kaniyek binê wê heya 140 metro jî daxistin negihaşt erdê wê. Avek şîn bû ne zelalî bû wek a lê ava kebrîtê bû. Tibbiyan îstemal dikirin, tixtora îstemal dikirin ji bo nexweşiyê cild van tiştana ya. Bi rastî ew kaniyana hiştin xelk xwe lê bigirin. Serê kaniyê miletê serê kaniyê ji gişê muhafazatê Sûriyê lê hebûn, ciyê kar bûn, ciyê şixul bûn. Însanê feqîr karî bû lê bieyşiya ya. Bi sebebê van kaniya, bi sebebê van avana çû ber Xabûrdê bîr hinek bîrê rtwaziyê kolan 10 metra derdiketin, 20 metra li çolê wekî din 150 metre derdiketin. Hinek hema devê vedibû av ji xwe ber diherikî. Ji ber Xabûr ji serê kaniyê derdikeve. Çemekî biçûçik ji ser xetê tê di ber paş Til Helef re ne esasê avê ye. Hege ew tenê baya berî hezar salî me çiqîbaya. Lê ev kaniyana dimeşiyan jê gotin serê kaniyê. Kaniya esasî a sereke ev e. Yanî meselin xelk dibêjin yek ji kevn de walla 360 kaniyê wê hene. Mezacê wan dixwazin her rok ji salê bi kaniyekê bigirêdin. 360 kanî hene. Wilo tê gotin yanî. Gotina serê kaniyê bi zimanê kurdî ji wilo hatî û tercema wê bi erebî herfiyen e. Ser ras û kanî eyn e. Lê navê wê dîrokî gelek in. Her demekê sîstemek hatiye, hukmek hatiye, împaratorek hatiye navê xwe lê kirine. Baş e navê bajar, navên din ê ku di demê de hatine guhertin di her qonaxekê de çi bûn, kê lê kirine û çi qeysî dirêj kirine? Di dinyayê gişî de ew desthilata ket welatekî xurt bû navê xwe lê dike, nav ew dixwaze lê bike. Eger ew desthilat dirêj kir gelekî belkî ew nav jî dirêj bike. Lê ew desthilat çû navê xwe jî bi xwe re dibe. Navê wê yek jê Xozan e. Ev nav Aşûrî, miletê Aşûrî lê kirine. Ew desthilata Aşûrî nav lê kirine. Xozana bi mana wê bi erebî jî wek dibê mexzî ye yanî ey hat xezûkirin. Navê du da Waşokanî ye. Lê sual jî kir çi mana Waşokanî ye? Her yek xwe mana kêdênê ev di wexta dewleta Mîtaniya ye a ku Kurd wan dibînin yek ji pêşiyê xwe. Navê Sisya Kabara li navê melik bûye. Kabara Qadiyano melikê Aramî. Navê çara Rasîna Romanî ye. Împeratorê Romanî û bîstî navê ye. A pênca Theodosiopolîs. Ev ehdê Bîzantî piştî Romaniya nefsa milet e. Ji wextekê ji wan digot Romanî lê wextê Îtalya wan ew Ewropa derketin ji wan gotin Bîzantî ev navê împerator e. Navê Reş'êno heye. Reş xuya ye, êno ew jî xuya dike Siryanî ye. Heya niha ew anha dinivîsin Reş'êno. Di wextê misilmantiyê de Ênwer de jêr hatî gotin yanî çavê gulê û jêr gotî Qetfizhûr yanî hevdana gula û navê ha niha kurdî serê kaniyê ye û bi erebî Ras'ên e. Ev navana hatine meydanê. Lê car hinek dixwazin navna ji cem xwe derdixînin. Nava diguherin ji bo zakîra milet dûrxînin. Gelek nav lê hatine kirin, îjar dema ku navê cihekî were guhertin, ew dîroka beriya wê winda dibe an zengîl û zêde dibe? Na, zêdebûnekî bi dîroka wî bajarî ye. Ew navaya di xuyakirin meselen Xozana ji me re xuyakirin wela Aşûrî hatin vê derê. Em ê îcar bipirsin Aşûrî kî ne, çi kes in, çi kirine, zêdebûn e. Terakum seqafî jê dibêjin bi erebî. Yanî ev çand dikeve ser hevdû, çiqas çand dikeve ser hevdû, hevdû bilind dikin, ne kêm dikin. Ew êk dibêjî bera çand wek a min tenê be, a min tenê be, ez tenê di dinyayê de heme, ew ê bixesire. Zengînbûn e. Anha em dixwînin Waşokanî Mîtanî ne. Mîtanî ku ne, ji ku hatine, çawa ne, îro kî digihên wan. Hûrî wela hûrî kî ne, Siryanî kî ne, gelo çi di orta me vana çêbûne, evana zengînbûnek. Lê wextê rejîmek tê navê gund diguhere, îca di wê de dibê tu bifikire. Taban min gelek nav anîne êg îro rejîma Sûriyê guhertîne, min îxtiyar kirine çima ev nav lê kirine. Meselen Qermaniyê navê kirin Emanî. Çima te kir Emanî? Gundeke kêmanî 200 300 sal di dakîra milet de bav dayî law law dayî lawê xwe mayî. Meselen Girê Moza. Navê kirine Umm Rebî, Cim'ayê, Umm el-Fursan, Tirbe Sipî, Qehtaniyê, Çel Axa, Cewadiyê, meselen Çaxir Bazar. Heya anha bi mir derbas nebûyî gotina Hitîn. Nik nayê bîra min. Mumkin e muzefê dewletê, şofêrê seyara bi îtîbar teqata turuq heyî bibêjin Hitîn. Çaxir Bazarê. Ev bîranîna însan, zakîra wî girêdayî wî ye. Wextê meselen dibê Çaxir Bazar. Çaxir çûn û hatin û bazar jî tirkî ye. Lê dakîra milet mana xwe tê bêje ev beledaya emaret bû. Nav çi lê kirin? Hutîn. Yekî Ewropî hat digeriş xwe rê. O dît Hutîn wa vaya em gihastin Felestînê. Hutîn Felestînê. Bine çiqas tezwîr ji tarîxê re. Wehran, Cezairê. Colan çûbû ew nav anîn wê de kir. Adin ev milet heye. Ev milet li ser erdê xwe ye. Milet çû tu ji xwe re nav çawa lê dikê ne muşkila kê. Çima tê biguhere? Anha netîca vê siyasetê taban siyaseta guhertina nava, siyaseta dan û stendinê vî miletî re li cîkî din şeklekî din kir. Kiş gihaşt hevdû û sebebê ezemakê welat hat xwarê, hat rûxandin. Mamoste ji bo nifşê nû fêmkirin û naskirina van navan çi qeysî girîng e? Ê wela wendakirin bine ez gelekî Filistîniya jî min kar kir. Heft meh ez bûm arman. Zarokê heft heyt salî dibê baba tu ji ku yê? Ji ku yê? Nabê ewla ez Bêrûdê me ya Seyda me. Dibê ena min Safat, ena min Yafa, ena min Heyfa. Zakîra wî tim vedigerîn welatî wî. Ev cîlê nuh bi welatê xwe tê girêdan û wextê van navê kem jî zanibin serê xwe pê bilind dikin û ev jî hedareta min e, cizek ji a min e yanî ez çiqas bêm wela Aşûrî ava kirî, Aşûrî sulta bû, ez dîs tê de bûm. Wek anha yanî wextê em dibên Kurdistan ne mana xwe Kurd tê de ne. Kurd in, Xiristiyan in, Ermenî ne, Ereb in, gelek tê de ne. Di bi tarîxa me gişa van a. Gelekî giring e û ev cîl bi welatê xwe bê girêdan bi navî wî lê ew nav jî tiştekî xweşik ne navekî xerab e mere ji ber fedî bike. Bi rastî dîroka serê kaniyê dîroka mere serê xwe ji ber bilind bike û delîlê wê ew e pir Ewropî îhtîmam pê kirine. Meselen 1900 Oppenheim Almanî hatî vê derê bihîstî in wela tişt nehene hatî dîtî asarê 2011 hatî heya 14 kolan kirine kolan kirine paşmayê van hedareta giş derxistine herba elemî çûyî çûyî sala 27 hatiye. Methefek li Berlînê çêkî navê Methef Tel Helefê. Tu bi ku dihere dakîra te girêdayî ye û tu xwe pê pê dibînî. Divê yanî ev kesê cîlê nuh baş li ser rûnên. Ne li ser navê Serêkaniyê tenê rûnê. Her navekî li ser rûnê. Meselen wextê navê wê bû Eynwerde. Çir bê Eynwerde? Wela bisilmantî hat. Ka gelo bisilmantî çawa hat? Îca wê tarîxê bixwîne. Tiştekî baş hat, xerab hat. Dihêlî insan ji hev qut nebe silsila beşerî. Pirsa min ya dawî bo te, ji van navan navê herî şêrîn li ber dilê te her di bîra te de yê û qet ji bîrê nare. Xwedê nav yanî navê serê kaniyê dil cem e berî giştî tê ber çavê me ji ber nuh bi heyata me girêdayî bi jiyana me girêdayî bera yanî heqas pir mubalaxa neke wela ez bi tarîxê girêdayî min tu çiqas girêdayî bi tarîxa xwe bî tu nikarî her tiştî rojane û di her gav û her saetê bîn bîra xwe. Bes navê tu di nav de yê her gav û saetê bîra te. Ev yanî serê kaniyê teban ji bîra me nare em heya em vegerine û em ava bikin ne tenê ez were dibêjim. Teban birayê me yê ereb ew jî wek xwe dibên ras el eyn li gor seqafeta xwe li gor ev serê kaniyê dernakeve ji bala însanê serê kaniyê. Rast e, bi vî awayî em digihêjin dawiya rêwîtiya xwe. Lê çîrokên navan li vir bi dawî nabin. Ji ber ku navên bajaran ne tenê deng in ku em bi lêv dikin, ew xwedî giyan û kokên kûr in ku di axê de û di bîr û dilê mirovên xwe de dirêj dibe şax berdaye. Serêkaniyê ne tenê navek bû ku bi demê re guheriye, lê çîrokeke berdewam e ku ji hêla her nifşî ve tê vegotin û ji hêla her kesî ve wê di hinavên xwe de hilgirtiye, ji nû ve tê nivîsandin. Îcar nav dikarin were guhertin, ziman dikarin cuda bibin lê wate kûrtir dimînin. Bi cih, bi ax û bi jiyanê ve girêdayî dimîne. Spas bo te jî mamoste û rewşenbîr Mihemed Ceza ku îro tu mêvanê min bû. Di dawî de dibe ku em navên bajarên xwe hilnabijêrin lê em hildibijêrin ka em ê wan çawa bi bîr bînin û em ê çawa çîroka wan vebêjin. Spas bo guhdariya we, heya ku em dîsa hev bibînin bi çîrokeke nû û navekî ku hezar wate li xwe digire. Ez Dorîn Elî bi we re bûm di vê xelekê de ji podkasta Bîrdanka Cezîrê.